Ey xabur xabur, ey xabur xabur, vek daxwaziya min pir dirêj û kur. Kêferata te xum xum û lewlew, nayên bîra te ne razan ne xew. Her dem dinalî bi qîrîn gazê, lê kes nizanî ka çi dixwazî. Armanca te ye xurtî pêşveçûn, cihê te teng e divê firehbûn. Pêlan didî xwe qîr û firyadî, te jî wekî min divê azadî. Sînga vê erdê te çirand bi zor, nizanim çira tu naçî ber jor. Ev çende xurtî bê daxwaz û vîn, dikevî sînga derya bê evîn. Peska min bi te bê derd û bê kul, dijî bi şadî bê mijî û dil. Tu jî wekî min ger bibûna kurd, ev xurtiya te dibû kul û derd, dibû kul û derd.